Di dawiya demsala havînê de Kurdistanî dikevin nav liv û tevgerekê de. Amedekariya qûtê zivistanê hatiye. Li ber dikanên sûkan rêz bûne keziyên beniyan. Li ser dîwarên malan daliqandîne cawên bastêqan. Kurdistanî amade ne ji mêvan û sermaya zivistanê re. Bi tema xwe ya xweş û feydeyên xwe li ber civatanin bestêq û benî. مرۆڤ mêvanên xwezayê ne. Ji ber vê yekê ku xweza hemû berhem û dewlemendiya xwe pêşkêşî mirovahiyê dike. Daristanên bê serûber, deryayên bêbinî, çiyayên biheybet û cem û kaniyên xwezayê li ber mirovan raxistîne. Demsal hunera herî balkêşiya xwezayê ne. Bi fêkî û nebatên xwe berhemên herî hunerî radixe ber mirovahiyê. Kurdistanî jî mêvanperweriya xwezayê bi bandor bûne. Kurdan her mêvanekî ku hatî mala wan wekî xwezayê pêşwazî kirine. Hêj di mehên havînê de amedekariyên mêvanên zivistanê kirine û qûtê xwe amade kirine. Di mêvandariya Kurdan de hin xûrekên ku tên ber mêvanan bastêq û benî ne. Di vê bernameyê de em ê berê xwe bidin gundên Kurdistanê û çêkirina bastêq û beniyan. Piştî mehên germ ên havînê ku tîrêjên rojê erdê germ dikin, fêkiyên li Kurdistanê jî digihîjin û ji bo xwarin û çêkirina xureqan amade dibin. Gelek bajarên Kurdistanê bi cûreyên tiriyê xwe yê xweser tên nasîn. Ji ber vê yekê li bajarên Kurdistanê ji fêkiyên tirî gelek xurek tên çêkirin. Tiriyê ku di dawiya tebaxê de digîje êdî ji bo çinînê ango quraftinê amade ye. Kurdistanî wekî her karî di quraftina tirî de jî hemû cîran û xizm digihîn hev û alîkariya hev dikin. Tiriyê ku tê quraftin li nava erd dixin nava satilan. Piştî ku hemû tirî tê quraftin êdî vedigerin malê û amadekariyên mehsereyê dest pê dikin. Ji bo welatiyan rojekê xweş dest pê dike. Bi alîkariyê û bi civat û henekên germ mehsere dibe qadeke geş. Tiriyê di satilan de derdixin û dixin nava telîsan. Piştî ku telîs tije dibin, devê wan tê girêdan. Li gundên Kurdistanê li devê deriyê her malekê cihê mehsereyê heye. Mehsere cihekî ji erdê bilind e ku wexta tirî têde hate strandin da ku şîrika tirî bi rehetî têkeve nava satilê. Telîsên tirî dikevin nava mehsereyê û kesek cizmeyan dixe lingê xwe û hêdî hêdî telîsên tirî bi lingê xwe dipeliqîne. Bi hemû tema xwe ya xweş û bi feydeyên xwe
aveke zelal diherike nava satilê. Ava ku zelal diherike bi piranî ji bo çêkirina benî û bastêxan tê bikaranîn. Lêbelê her ku tirî tê pelçixandin, di dawiyê de şîrik êdî zelal naherike. Ew şîrika rengê wê tarî dibe jî bêhtir ji bo çêkirina dimsê tê bikaranîn. Xwarina benî û bastêqê çi qas xweş be, çêkirina wan jî ew qasî kedeke zêde dixwaze. Piştî pelçiqandina tirî, pêvajoyên din ên vî karî dest pê dikin. Di nava mehserê de cihekî weke tifikê heye. Li ser tifikê beroş û qazanên mezin tên danîn. Dibin de jî agir tê dadan. Jinên Kurd ên ketkar, şîrika di nava satilan de berdidin nava beroşên mezin. Di nava Kurdan de cûreyeke taybet ya xweliyê heye. Wê xweliyê tînin û dikin nava şîrika ku agirê wê hatiye dadan. Her ku şîrik germ dibe, bi saya wê xweliyê kewşa di nava şîrikê de wekî kefê li ser şîrikê bilind dibe. Bi saya kevgîran welatî wê kêfê ji şîrik radikin û di her kelandinê de rengê şîrik zelaltir dibe. Piştî ku şîrik demekê dikele, bi alîkariya cawekî li ser beroşê şîrik tê parzûn kirin. Di vê merheleyê de divê mirov baldar bin. Du kes cawê di ser beroşekê re digirin û kesek jî şîrika kelandî bi ser caw de dike. Her du kesên ku aw digirin bi tevgerên hûrik şîrikê berbihev de dişînin, bi vî awayî zûtir diherike ji nava caw. Lêbelê heke bi baldarî tev negerin, şîrika germ dibe ku bi ser wan de birije û canê mirovan bêşîne. Da ku şîrika bastêq û beniyan hinekî tîr bibe, divê hinek ard bikeve nava şîrikê. Lêbelê ji bo çêkirina dimsê ne hewceye mirov ar bikarbîne. Jinên jêhatî piştî ku şîrik germ dibe, hêdî hêdî arê xwe berdidin nava şîrikê. Heta ku ar di nava şîrikê de bihele, şîrik tê tevdan. Herî dawî ev şîrik tê parzûn kirin. Piştî vê merheleyê hevbeşkirina karan dest pê dike. Şîrikê ku bi saya ar hinekî tîr bûye, dîsa datînin ser agir. Di nav hemû merheleyên germkirina şîrik de divê agirê di tifikê de nehar be. Tenê mirov bizane ku di binê beroşê de pereng hene jî bes e. Kesek li ber beroşê rûniştiye û hêdî hêdî şîrikê tev hev dide. Ji aliyek ve jî dikeve tor û bextê xeyalan. Dibe ku stranekê bistire
و دلê xwe hênik bike. Kesên din jî guzên xwe ji qalikê wan derdixin, wan bi tave dikin. Wekî 4-5 keziyan bi depekî ve têgirêdan û li benda şîrikê dimînin. Piştî ku şîrik dikele, pêşî guzên xwe dixin nava şîrikê. Bi qasê nîv deqê di hundirê şîrikê de dimîne û paşê tên derxistin. Ev yek çend carê dubare dikin, da ku şîrik baş bi guzan ve bizeliqe. Dava rojê nebatan hêşîn dike. Zindiyan diparêze û jiyanê bi hêviyan vegirê dide. Vê carê jî bi feydeyên xwe tev li jiyana Kurdan dibe. Guzên ku wekî keziyan xuya dibin, bi cihekî wekî kolikekî ve tên daliqandin. Bi vî awayî zûtir hiş dibin li ber tavê. Beniyên ku li ber tavê zuha bûne, careke din tên ser beroşa şîrikê. Heke careke din jî bikevin nava şîrikê, wê qalintir û xweştir bibin. Li ber tirêjên rojê dîsa tên daliqandin. Piştî ku kar û barê beniyan qediya, êdî dor tê bastêqê. Ji bo çêkirina bastêqê gelek caw tên amadekirin. Helbet li gor zêdebûna şîrikê caw tên amadekarin lêbelê, şîrik her çi qas kêm be jî, dîsa jî têra xwe caw jê re hewce dike. Hemû caw li ser hev tên raxistin. Paşê hemû şîrikê bi ser caw de berdidin. Li her du aliyê caw kesek heye. Her kesek bi alîkariya depekî şîrikê li ser aliyê xwe rast dike li ser caw. Her ku şîrik zêde dike bi ser cawê din ve dirêje û cawê yeke ku li ser tije bûye, êdî divê were raxistin. Dor bi dor hemû cav bi şîrikê didin heta ku şîrik diqede. Demekê li ber tavê dimînin û paşê her kesek li gor daxwaza xwe bastêqê ji caw dike û qat dike. Tiriyê Kurdistanê bi kedeke mezin ve diguhere hin xurekên din û ew jî dibin taybetiyên Kurdistanê. Ev xurekên tamxweş welat tînin bîra hin kesan. Carinan sûka bajarekî li ber çavên mirov xuya dibe. Dibe ku sindoqa tije bastêq û benî jî were bîra hin kesan. Lêbelê berî her tiştî rengekî welat tê bîra her kesî.